Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM û demê we hemû kêf û xweşî bin. Ez Arya Hacî di xelekeke nû de ji goşeya Redana Kulîlkan ez ê bi we re bim. Guhdarên delal mijara xeleka me ya îro Girîngiya fêrkirina zarokan ji çanda lêborînê re ye. Gelek zarok hene naxwazin ku bêjin li min bibûre û ev yek dibe cihê metirsiyê li cem dêwbavan bi sedema ku zaroka wan tu poşmaniyê derbarê şaşîtiya xwe de nade xuyakirin. Tişteke giring e û di heman demê de ne hesanî ye ku dê û bav zarokên xwe fêrî çanda lêborînê bikin. Ji ber her tim zarok dixwaze ku bizanê çima wê lêborînê bixwazê û gelek zarok dibêjin li min bibûre bê ku wateya vê gotinê jî bizanin. Gotin tenê ne çare ye. Ji ber ku dema zarok bizanê çima lêborînê dixwazê, wê bi demê re hestê berpirsiyatiyê li ser gotin û kiryarên wî wê li cem wî çêbibe. Xaleke giring derbarê mijara me de heye guhdarên hêja ku pêwîst e dê neçariyê li zarokê neke ku lêborîna xwe bixwazê. Ji ber dema ku zarok lêborînê bê hestê poşmaniyê bixwaze, ti sûde wernagirê û fêrî vê çandê nabe. Lê ya rast ew e ku dê ji zaroka xwe re biaxivê li ser şaşîtiya ku kirî û ta çi radeyê zerer gihande kesê ku di derheqê wî de şaş bû. Weke mînak em bêjin ku dê ji zaroka xwe re bêjê tu dibînî te çawa xwîşka xwe êşand û çawa te dilê wê nexweş kir, pêwîst e ku tinha herê û lêborînê jê bixwazê. Li vê derê wê hestê poşmaniyê bi zarokê re çêbibe û wê bizanê ku şaşîtiyek kiriye û pêwîst e lêborînê bixwazê. Guhdarên hêja, Dema ku zarok şaş bibe, pêwîst e dê zêdeyî taqeta wî pê re nedê û nestênê. Lê dikarê hestekî li cem zaroka xwe çêbike ku ew zarokeke gelekî baş e ji ber ku dikarê dema jê were xwestin ku lêborîna xwe bixwazê. Guhdarên hêja Gelek rê hene mirov dikare bi wan zarokê xwe fêrî çanda lêborînê bikin. Weke mînakekî dema ku ev zaroka han li ser dîwarê malê bineqişîne yan jê li ser pirtûkên xwe binivîsîne. Dê dikare ku bihêle zaroka wê bi wê re dîwarê malê paqij bike û di vê demê de jê re bêje ku tu şaş bûye û pêwîst e tu lêborînê bixwazî. Ji aliyekî dî ve tişteke giring e ku dê jî lêborînê ji zaroka xwe bixwazê dema ku şaş bibe. Ji ber dema lêborîn ji zarokê newê xwestin, wê nikaribe fêrî lêborînê bibe. Û fêrkirina zarokê ji qebûlkirina lêborînê re hîn giringtir e ji xwestina lêborînê. Guhdarên hêja di dawiyê de pêwîst e zarok bizanê ku gotina li min bibûre dema ku tê xwestin ew e kiryara herî rast û ew e ya ku bi sedema wê mirov dikarê têkiliyên herî baş bi kesên li dora xwe re çêbike. Ta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.